بناوی پارتیا دموکراتی کردستانی سووریا ام سپاسیا هاتنا و همیان دکن دوی روژا شینا کوچبار کرنا مامۆستا محەممەد نەزیر مستەفا سکرتێری گشتی پارتیا me dibîranîna dihemîn de ya ku beriya 10 salan weke îro koçber kir ji gerdûnê bi rastî bi dilekî birîn em wî bîr tînin. îro ev 10 sal derbas dibe ser koçkirina Stad Mihemed Nezîr Mustafa em ser menaqibê vî însanî wextê bisekin bi rastî pir dirêj e yanî hûn tev dijî herê qamişlo bêtir ê gevaltî pêlkirine tev dij bi çêtir zanin ev însan serîrê malbatekê xwedî dîrok xwedî tarîx rastî ev ji mala Elî Ulûsê Camêr di ciyayê Sasûnê di baş kar û xebat û berxwedan kirine û şoreşkirine bi dîrokî ev ê û wek kesayetî jî ji dupelkiya xwe de bi rastî nav tevgera siyasî de bû wek me wî nas dikir û berdewam kir û hetanî wextê qiyada merhelî wextê derêhan di heftê û sisiyat ji wekû tev dizanin bi rastî qelenekî baş da wextê hat girtin ew hevalê xwe hejdiyahan bû Mihemed Feqîrî bû Abdullah Mel Elî bû wekî dijî gelek hebûn bi rastî belkî em navê gişta nêbîra me Abdullah Mel Elî bû navê gişta nêbîra me re bera me negirin zêdeyî 7 salat hepsê dima ew jî derîbak pir mezin yanî me re lê dilehezan di têkiliyê xwe de bi Kurd re bi Ereb re bi Siryan re bi mukewînatê milletê Sûrî tevdî re însanekî yanî bi şekilekî cuda û başqa ji exlaq